ji çapemenî û raya giştîran. Şetkarên hêjayên çapemeniyê û gelê Qedirbilindê Kurdistanê. Îro di sed û yanzdemîn salvegera tevgera neteweyiya Kurdiya 13 Şubat'a 1925 da em li vê derê kom bûne ji bo îranîna rêzdarî û spasdarî û dilovaniya pêşengên xwe yên di vê têkoşînê da jiyana xwe ji dest dane. Ji bo îranîna Şêx Seîd, Halid Begê Cibrî, Yusuf Ziyabek, Seyid Ebdülkadir û hemû têkoşerên din. Nenaskirina mafên neteweyî û civakiyên Kurdan piştî peymana Lozanê û desteserkirina qada siyasî, rewşenbîr û rêberên we giştî û dînamîkên civakiyên Kurdan yên wê demê ber be lêgerîna rêyeka nû ve bir. Tevgera neteweyiya 25 herçend ji dema plankirî zûtir û bê amadekariyên temamkirî dest pê kiribe jî di nava vanşart û mercan de pêş ket bû îfadeyeka dîrokiya îradeya neteweyê Kurd ya xwarêvebirinê. Pêşî Halid Begê Cibrî û hevalên xwe di 14 Nîsana 25 da ji hêla dadgeha leşkeriya Bilîsê ve hatin darvekirin û paşê Şêx Seîd û hevalên xwe di 29 Hezîrana 25 da hatin darvekirin. Ve proseyê karîgeriyeka Kür li ser vîra siyasiya Kurdan hêj. Ne tenê têkçûnek leşkerî bû heman demê da dawiya serdemekî. Lê dîrokê nîşan daye ku bi darbekirinan lêgerîn û têkoşîna azadî û serxwebûn û rûmetê ji hêla neteweyan ve bi dawî nabe. Encamên wê çibin jî tevgera neteweyiya 25 di bîra neteweyiya miletê Kurd da wekî nîşana îradeyeka diyarker ve bicih daye. Digel derbasbîna sed salekê jî polîtîkayên înkar û asîmîlasyon û zordariyê û awayên cuda cuda berdewam in. Hewl dane doza neteweyiya miletê Kurd daxin asla rêziknameyên îdarî û çandî ji bo ku vê dozê ji daxwaza wê ya bingehîna ve rêvebirinê dûr bixin. Lê mîna her neteweyekî mafên neteweyê Kurd jî heye mafên xwe yên neteweyî û civakî û mirovî û rewa li ser zemîna hukûqa navneteweyî biparêzin. Mîrata dîrokiya tevgera neteweyiya 25 ne tenê berpirsyariya pîranînê ye, berpirsyariya afirandina yekitî û aqilê hevpar jî li ser me fers dike. Bi vê hejmendiyê bi armanca pêkanîna zemîneke hevpara dînamîkên siyasîyên cudayên wekî rewşenbîr û nivîskar û rêberên hizbî û kesayetiyên welatparêz û komên dînî em aliyek îro li vê derê kom bûne ji bo ku platformeka neteweyî bê avakirin giringiya li derxistina komxebatekê derdibin. Di sad û yanzdemîn salvegera destpêka serhildanê da em Şêx Seîd, Halid Begê Cibrî, Yusuf Ziyabek, Dr. Fuad û hemû rêveber û beşdar û şehîdên serhildanê û hemû şehîdên Kurdistanê bi rêzdarî bibîr tune. Amadekarên vê xebatê platforma ciwanên serdixwe pedeke Bakur, Pêl Kurd, Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, Partiya Welatparêzên Kurdistanê û hinek kesayetiyên serdixwe. Zor spas mala we abû.